Kamera hem tere bu. Kaçın ne alcan? Cihan evsa vekir ya sen. Ha vekir. Hele hele vekir. Razı ve خیر جی nasip inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. آمين. اللهم أهلك الكفرة والفجرة والمنافقين والظالمين أعداءك وأعداء الدين. آمين. اللهم فرق جمعهم. آمين. وشتت شملهم. آمين. واجعل بأسا فيما بينهم. آمين. اللهم انصرنا وانصر إخواننا المجاهدين في جميع أنحاء العالم. Em bi gorey zanebûna xwe hinkî heyata şehîdê xwe bibêjin, şehîdê İslamê bibêjin. Di sala 1984 de vê bilga me bilgakî dağlık bû. Ê herema me dağlık bû. Ev ê hereketa li Kurdistanê a komünizmê vê bilgê de xebat û xizmet dikirin. Ji bo miletê Müslüman ji dînê wan, ji dawa wan bibin ser fikra xwe. Di 1988 de di bilga me de hin xortê me na herema me de hin xortê me na dawa İslamê nas kirin. Va komünîst ê bilga me berê xebat û xizmeta xwe kiribûn. Li her derê navê wan dihat gotin. Piştî ku va xorta İslam nas kir û gund bi gund geriyan û dawa İslamê gotin û pîslixa wan gotin û yavaş yavaş di nav heremê de behsa İslamê hat kirin û gund û eşîr û qebîle û yavaş yavaş ber bi İslamê hatin. Xortê wan İslam nas kirin, dawa İslamê qebûl kirin û pişta xwe dan komünîsta van mürteda. Wata wer çê bû, özellikle ev ê bilgê de vê herema me de yani evî gundê me û 15 gundê, 20 gundê dinê giş em akra, em yani akrabanı, eşîrin, özellikle eşîra me dest avêtin dawa İslamê li qarşî van xwedêne nasa, van komünîsta. Ne parası? Salam. بە ئیجازەی جەنابیان بە نوێنەرایەتی ئەوان و بە نوێنەرایەتی جەنابتان سەبەبی و مەقسەد لە هاتنەکەمان بۆ دیدەنی ئەم گوندە عەزیز و خۆشەویست و پڕ قەدر و پڕ قیمەتە بەیان. دووەمان بە ناوی مامۆستایانی عەزیز و هاوسەفەرمان کە برایانی هوداپار خوای گەورە مۆفەقیان بکات ئێمە سوپاسیان ئەکەین لەو دەعوەتە جوانە کە بۆ ئیحتیفال و مەولیدی پێغەمبەری خوا صلی اللە علیه وسلم ئێمەیان دەعوەت کرد هەر لە جنوبی ئەفەریقاوە کە جەنابی دکتۆر حەسەن سەلمان تەشریفیان هاتووە و لە سیستان و بەلوستان جەنابی مامۆستا عەبدولمەجید و جەنابی مامۆستا محەممەد لە بۆکان لە بانەوە و جەنابی مامۆستا مەلا محەممەدی تر لە بۆکان و باقی برایان لە ئەترافی سەنەندەج و کوردستان و لە بە کوردستانی باشووری خۆیشمانەوە لە سلێمانی و لە هەڵەبجەی شەهید، من بۆ خۆم لە هەڵەبجەی شەهیدەوە هاتوومەتە خزمەتتان و هەندێ برایشمان لە مەنتیقەی ڕانیە و پشدەر و کەرکووک و ئەربیل و دهۆکەوە هاتوونەتە خزمەتتان بۆ ئەوەی ئیسباتی برایەتی و خۆشەویستی و دینداری خۆمان بۆ ئێوە بسەلمێنین و وە پێشتان ڕابگەیەنین کە ئێوە بە تەنها نین. ئێمە مادام موسوڵمانین خوای پەروەردگار هەموومانی کردووە بە برا، انما المومنون اخوە، ئیتر هەر هەموومان برای یەکین، پشتیبانی یەکین و لە پشتی یەکین، ان شاء اللە خوداش بەرەکەت ئەخاتە ئەم کارە موجاهەدەت و ئەم کارە جیهادیەمانەوە کە ان شاء اللە دەستمان داوەتە بۆی. یا ایها الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیه ولا خلة ولا شفاعة والکافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم أعز دينك وأتباع دينك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم وإلى أرواح أمواتنا وأموات الحاضرين خصوصا إلى أرواح هؤلاء الشهداء الإسلام. الفاتحة. Bi metra bi deh metra hatin belakirinê, bi dûr ve hatin perçe perçe kirinê. Hinek ji wan ningê wan hatin jêkirinê, hinek ji wan destê wan hatin jêkirinê. Pirê wan bi wendakirina xwînê şehîd ketin. Dayikê wan, xwişkê wan hatin ser wê manzarê, ew manzara bi çavê xwe dîtin. Manzarekî dilzîz e, manzarekî bi dilşewat e ku însan birayê xwe, însan ewladê xwe û emrê wan jî deh duwazdeh salî bi di nava wê xwînê de bi wî şeklê birîndar bibîne. Viya zulmeke mezin e, viya wehşeteke mezin e ku qewmê me, gelê me nê Kurd ji teref van însanê bêdîn de dîtin. Tevî viya jî teslîm nebûn, serê xwe netewandin, ew qebûl nekirin. Bi bereketa xwîna van şehîda elhemdulillah îro ji van dernana safî nin. Belê, şeva Leyletulqedrê bûn. Evan însanana êvarê bi şev şevnimêjê xwe nakiribûn, îbadetê xwe nakiribûn, gelek zikir kiribûn û serê sibê bi rojî. Însanê bi rojî bûn yanî fî şehrî Remezan fî şehrî fî fî leyletîl fî sebahî leyletîl qedrî kulluhum saîm bi vî şeklî û ruhê xwe dan teslîmê Rebbê alemê bûn û şehîd ketin. Aîlê wan, malbetê wan, usretê wan bi dayîna wan wan teslîmî Urguta kufrê nebûn û elhemdulillah bi vî şeklî hîna jî li ser nigan in, hîna jî ser piyan in û bi şehîdê xwe îftîxar dikin. Bi şehîdê xwe şeref û îzzetê digirin û hîna jî li ser wê fikra xwe nin, hîna jî li ser wê daw û doza xwe nin, terka wê dawa xwe na îslamî, dawa Muhemmedî nekirinin, bi vî şeklî li ser piyan in sekinandî nin. Û li ser navê wan em dibêjin, bi hatina we em gelek kêfxweş bûn. Em bi we şerefê digirin. Bi destega we, bi alîkariya we, bi hebûna birayê weka we em gelek kêfxweş dibin. Serê me bilind e, Xweda ji we razî be. Qetlîamê wan ê ku Urguta Murteda ku komonîstê şuyuîyê ku qetlîamê ku li vê derê kirinin, cînayetê ku li vê derê kirinin, her carî mesela bi deha Heta daha zêdetir Mislimanê qewmê Kurd ku qetil kirinin di camiya da, di mizgefta da, di mesacîda da li ser rê û dera bi mezlûmî û xebera wan ji tu tiştekî jî tune bûn yanî însanê xelqê vê derê bûn. Evana ne polês bûn, ne esker bûn, ne qûrûcî bûn jî yanî ne em bibêjin terefdarê dewletê bûn jî ku hatin şehîdkirinê. Xelq bûn, gel bûn yanî xelqê welatê xwe bûn, şivan bûn, gavan bûn, rêjber bûn yanî xelqê vê derê bûn, însanê sifîl bûn. Çima? Ji ber ku fikra wan a batil qebûl nekirin, ew doza wan, dawa wan qebûl nekirin, serê xwe ji wan re xwar nekirin, netewandin, bi izeta Îslamê, bi dawa Îslamê, bi dawa Quranê Derketin rê û terka dawa xwe nekirin ji ber vî hawayî şehîd ketin û di vê rêyê de canê xwe dan. گڵۆپی پڕ لە شەوقی مەنهەجت. خۆم بە فیدا بم بۆ بوڵەندی و ئیعتیزازی مەکتەبت. ئای پێشەوایە پێشەوایە ئەحمەدی ساحیب سەفا پایەدار بێ پایەدار بێ شەرعی پاکی موستەفا پێشەوایە پێشەوایە ئەحمەدی ساحیب سەفا پایەدار بێ پایەدار بێ شەرعی پاکی موستەفا. یعنی ئەگەر مە خودێ فرامۆش کەین نعوذ باللە خودێ تەعالاش مە ژ بیرا خۆ دەبا. ئەگەر مە خودێ ژ بیرە مە دابێ بە واسطەی وی هندۆ کو ئەم عیبادەتی وی بکەین وەزیفە و ئەرکی بەندەگی ژ مە را بۆ وی ڕاو بێت و چێ بێ خودێ تەعالاش مە بیر ناکات و ئاگای ژ مە دەبێ. واشکروا لی پاشا هینگێ دبێژێ پاشا هینگێ دبێژێ واشکروا لی و شوکری من بکەن سپاسا من بکەن. Eşkurkum ez êş padaşî şukrê we dê bidem. Weşkurû lî wela tekfurûn bêjênî êwe şukrî min bikin û Be nîsbet ya li beraber wan gelî nîmetan ku ez dawete we, min dawete we, êwe nîmetî Xuda feramoş mekin, nîmetî Xuda Teala tan ji bîr be. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش صدق الله العظيم. Pêşî heta me hat xweş bikişîn.